Temaşevanên hêja dubare silav em ê ji cihê herî germ ji cihê ku berxwedan lê tê meşandin dest bi nûçeyên xwe bikin. Ew jî bendava Tişrînê ye. Na ji bona kêm rewşa herî dawî ji bendava Tişrînê nas bikin. Nûçegana me Ciwana Cuma aslayfek hazir kiriye em lê temaşe bikin. Belê silav ji bendava berxwedanê bendava Tişrîn silav aras ji xwe îro li bendava Tişrînê ku ev du roj in xelkên bajarê Dêrik, Çilaxa, Girgirek, Rimêlan, Tilkoçerê berî dane bendava berxwedanê ji bo parastina av, ax, kehrebe û enerjiyê bikin her wekî piştgirtiya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Yekîneyên Parastina Jin YPJ bikin bi coş û heyecanekî gelekî mezin her çendî ku dagirkeriya Tirkiyê bê serûber derdora bendavê bombebaran û tobebaran jî dike lê belê bi gotina bijî berxwedana bendava Tişrînê bijî Qesedê û YPJ bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gel li ser vê bendavê bi coş û heyecanekî gelekî xurt nobeta xwe Li vê derê dewam dike her çendîn ku niha di van keliyan de jî dagirkeriya Tirkiyê derdora bendava Tişrîn bi awayekî dijwar tobebaran û bombebaran dike. Taybetî jî li milê rojavayî bendava Tişrîn şer û pevçûnên gelekî dijwar rû didin û balafirên keşfê yên dagirkeriya Tirkiyê li ezîman nayên sekinandin lê belê gel bi vê coşê, bi vê heyecanê, bi vî moralî îro dibêje çi bibe bila bibe em serî û çogan ji dagirkeriya Tirkiyê re natewînin. Bi vî rihî îro xelkên bajarê Dêrik, Girgêlegê, Rimêlan, Çilaxa, Tilkoçerê berî dane bendavê. Li vê derê pêkhateyên Kurd, Ereb, Suryan, Turkmen, Çerkes li vê derê hemî li hev kom bûne. Xwedî yek peyamê ne ku çi bibe bila bibe em serî û çogan ji dagirkeriya Tirkiyê re natewînin. Aras ez hinek peyam li vê derê werbigirim. Yadê Yadê silav ji bo we. Rastî jî berxwedaniya we cihê silavdayînê ye. Hûn dixwazin peyameke çawa bidin weke xelkên bajarê Dêrikê? Em ji bajarê Dêrikê hatine bendava Tişrînê. Em ji Erdoxan re dibêjin Erdoxanê faşî. Em ti cana berdavê naberdin. Em pişta YPJ'ê ne, em pişta Qesedê ne. Em li pêşta zarokê xwe ne. Ev Qesedê, em Qesedê ne. Em û xwe qesedê ne. Em hemî li pişta zarokê xwe ne. Em li pişta YPJ'a xwe ne. Em ti ca pişta YPJ'ê naberdin. YPJ hemî keçikê me ne. Hemî zarokê me ne. Em dibêjin Erdoxan, ne ti, ne babê te û ne ti kes nikare me ji vê bendavê derxin. Bendava şehîdan e. Me bi hezarên şehîdan li vê bendavê dane. Em li pişta zarokê xwe ne. Heta em sax in, heta dilopa xwînê heye, Em ê zarokê xwe re bi bijî berxwedana YPJ'ê, bijî berxwedana Qesedê, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Her hebî yadê belê rastî jî îro li Bendava Tişrîn bi pêşengîtiya jinan ev berxwedanî têye kirin. Çawa ku di çeperên şer de YPJ îro serkêşiya vî şerî dike, di nava tunêlan de li ber xwe didin, berxwedaniyeke bêhempa didin neqişandin îro li ser vê bendavê jî bi tilîliyên dayikan Bersiva êrîşên dagirkeriya Tirkiyê tê dan, arasta zê hinek dîmenên din an jî hinek nêrînên din werbigirin. Kerem bike vê derê. Hûn ji bajarê ku derê hatine? Em ji bajarê Dêrikê hatine. Baş e. Peyama we çi ye? Hûn xwedî çi peyamê ne? Peyama me em dibêjin dijmin bila baş bizane em hemû weke miletê hatî vir em hemû qesedê ne. Em ê li pişta qesedê bin heta nuqta xwîna me heye em Em ê li ber xwe bidin, em bijin bijî Qesedê, bijî YPJ'ê, bijî YPJ'ê, bijî Qesedê. Baş e. Gelek spas. Ez li vê derê jî nêrînek bigirim. Ya bo te kerem bikevî milî. Ya bo her çendî ku tu malbatê şehîd e ez bawer im. Xwedî temen mezinek e. Yanî pêwîstiyên te yên taybet hene, tenduristiya te, rixmê wê jî tîro hatiye li ser vê bendavê. Tu ji bo çi hatiye vê bendavê? Ev bendave em nabêjin bendava Tişrî, em bêjin bendava şehîdan e. Em qesedê ne. Her însanêk li vir qesedê ye. Ez rîsalekî rê dikim ji misilmana hemiya re û bila ji xwe re fêm jî bikin. Bêje heyva Remezanê Leyletilqedr heye. Şeyf heyveke, şêveke heçî Leyletilqedrê digire, bêje xeyru min elfe şehrin. Bila Erdogan û misilman hemû binê û miletê me yê mayî mal jî heçî nê vê bendava şehîda menata misilmaniya û ne sazkar e. Leyletilqedr yê hatibî Leyletilqedrê girtiye 80 sala bila tu karî neke. Tişta me kirî baş e. Îro roja me ye, roja rûmetê ye. Ez babê sê şehîdan me, ez misteed im li vir bim heta ez bimirim. Û her însanek jî bila li vir be. Gelek spas, gelek spas. Belê Aras, rastî jî rastî jî bi coş, heyecan û gelekî mezin çawa bavê sê şehîdan, bavê du şervanan îro hatiye bendava berxwedanê nobetê digre. Bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gelên me li ser vê bendavê li ber xwe dide. Hevkarê min Dilyar dikare hinek dîmenên rasterast yê gel ji we re bide xuyanîkirin. Rastî jî coş û heyecana gel, moralê wan ruxmî ku dagirkeriya Tirkiyê bê serûber derdora bendavê bombebaran jî dike lê belê gel ji îsrara xwe de neketiye dibêje çi bibe bila bibe em serî çogan ji dagirkeriya Tirkiyê re natewînin. Bi vî rihî gelê me vê peyamê dide. Ji xwe wê gel li vê derê bê êdî piştî wan xelkên kantona Cizîrê taybetî jî bajarê Qam.